Hin aliyan ji hundir û derveyî Sûriyê helwêsta xwe ji biryara agirbestê diyar kirin û dilxweşiya xwe ji wê yekê derbirandin. Her yek ji grûpên opozisyonê yên li Xûteya Rojhelatê Şama paytexta Sûriyê dimînin, pêşwazî li biryara Encûmena Ewlehiyê ya derbarî agirbesta sîh rojî li Sûriyê kirin. Her wiha Desteya Bilind ya Danûstandinên Sûriyê bi hoşdarî pêşwazî li biryara navdewletî ya rawestandina şer li Sûriyê kirin. Her du grûpên Ceyş el Îslam û Feyleq el Rehman di du daxuyaniyan de peyman dan bi parastina karwanên alîkariyan yên wê derbasî deverên dorpêç kir yên di bin kontrola opozisyona Sûriyê nêzîkî Şama paytext. Wan grûpan her wiha gotin ku ew ê papendiyê bi agirbestê bikin lê wê bersiva binpêkirinên rejîma Esed û hevalbendên wê bidin. Ji aliyê xwe de Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres pêşwazî li biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî derbarê agirbestê li Sûriyê kir û got ku divê ew biryar rastexwe bê bicihkirin bi awayekî bilez. Berdevkê bi navê Netewên Yekgirtî Stîvan Ducarêk tekeziya Emîndarê Giştî li ser pêşbîniyên derbarî bicihkirina wê biryarê bi awayekî bilez û berdewam kir û bi taybet ji bo gerentiya derbasbûna alîkariyan bê rêgirî û derxistina nexweş û birîndaran û sivikkirina azarên miletê Sûriyê. Encûmena Ewlehiya Navdewletî ya Netewên Yekgirtî şembiya borî deng bi erê li ser projebiryara bicihkirina agirbestekê li Sûriyê dan ku ew biryar ji bo dema sîh rojan bi kêmanî wê dirêj bike, ew jî bi mebesta derxistina nexweş û birîndaran û derbaskirina alîkariyan.